Li deverên kontrol kirî jî çavê hawniştîmanî û dikandara li benda vekirina deriyê Îbrahîm Xelîla bû, çunke bi gotina wan di vê qonaxê de bazarê Zaxo û Duhok take dergehê gehandina pêdawîstiya bû bo vê navçeyê. Tamate hema me tamate difirotin me kîlo bi şesidî bi heştsidî cumle da 1500 me cumle weziandin. Ferq çend e? Kîloyê 500 dînar 600 dînar ferq e. Pirteqal 500 dînarî me li vir diweziand hezar rub'ekî me weziand piştî gerê qut wî. Geleke te'tîr gelek li me dibê. Li Sinûn û Zimar û Rebîe û Rojavayê Dîcle bi giştî ew navçeyên xelik tê de jî berdewam pêwîstî bi bazarê dibin ta ke dergehê wan navçeyên diyên Başûrê Kurdistanê ne. Piştî rê hatiye girtin tişt hemû rabû û riya Mûsil jî nîne û bes ev riya qaçaxa Sûriye. Ev niha ji Sûrî tê nika Sûrî niha be yek car fêkî li vir nebû. Ev qalçaxî tê ji me re. Pirteqal tên, hinar tên, gelek niha ji me re bi qalçaxî ji Sûrî tên. Eger nehebe yek car li vir nedihate kirîn. Fêkî hîn nehatiya. Hiya giran e. Tişt hemû li wê derê giran e. Sêmêlê giran e, li wirê giran e. Ew li êd menfezêt Hacî Umran wan hemû digirtîne ew jî ji berfê wan. Bes riya Îbrahîm Xelîl bû ew hate girtin. Ev rojeke du dua vebûye hî fêkî nehatiye ji me re. Di demekê de ye di vê navçeyê dikandar û hawniştîmanî yên dilxweş in bi vebûna dergehî lê hêjta kartêkirina erzanbûna bihaya negehiştiye van devera. Vekirina deriyê Îbrahîm Xelîla li bey hatnûçûna bazirganî kartêkirineka rastewxo li ser rojavayê Dîcle û deverê kontrolkirî jî hebû. Çunke take dergehê kelûpel pêradgehne van navçeya Zaxo, Duhok û Başûrê Kurdistanê ne. Karwan Elî Rûdaw, Sinûn.